Vegerin dorê disa eynî tişt biaxivin. Bibore yanî. Ne tiştekî usulî ye. Na. Baş e xwişka min ev fitina te ye ne bes ev ke yanî. Xalê ku hatiye girêdan edî ne hûn karin carek din vekin û xwe pê bikin yanî. Spas. Kek Meyê te dixwest tiştek bêjî? E? Na, dihê silavnama ew e ku Yekîtiya Nivîskarên Kurd me dana Heyran, silavnama Yekîtiya Nivîskarên Kurd min xwend, hemû nûneran bihîstin bawer im. A Kek Cemşîd eger nebihîstibe min xwend, di biraderên din bihîstin bawer im. Kek Şoreş fermo. Rastî pêşniyara min ji bo ciwanekî bû, lê ez dixwazim ew pêşniyara bo nûneran ji were kirin. Li ser wî xalê minaqaşê gelekî fêde kirin. Ber ku tu li ser komalên me, têkiliyên me bi komelan, têkiliyên me bi hev tu minaqaşeyekê natê kirin. Ez dixwazim ev minaqaşe bi wextê me jî heye. Pêşniyarê hevalan dikim, nûneran. Tu pêşniyarê nûneran dikim, baş e. Ew hevalên ku dixwazin pêşniyara Kek Şoreş bê qebûl kirin û em li ser rewşî komalan û têkiliya wan federasyonê qise bikin, bila destê xwe bilind bikin. Aniha yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Ew hevalên ku naxwazin. Zorbetî naxwaze kek. Fermo kek Zîldan. Ser kar û barê sala pêşiya me yanî her bawer bide heval dikarin ew gav dîtina dîtin û pêşniyarên xwe bînin holê. Ji ber xala pêşniyar û biryara ne tenê em bêjin li ser bûyerekî li Kurdistanê em ê biryarekî bê stendin û ji bo wî pêşniyar bê dayîn û li wê derê biryarekî konkre bê stendin. Her wisa Ew bi xal xala minaqaşe ye li ser danûstandin kêmasî çi çêbûne, sala pêşiya me çi awayî dixwazin bixebitin em bi xalê re bike karibin minaqaşe bikin. Piştî piştî xala derkevin. Yanî rojev ji xwe diyar e her heval xwendê zanî. Yanî rojev diyar e ji xwe heval bêguman dikarin dîtinê xwe bêjin di xala pêşniyaran de. Rast e. Em minaqaşe nakin. Spas. Xwişka Hemdî Fermo. Belê ev daxwazên min pêşniyar in ji bo Kurdistana Rojhilata Ev daxwazên min yanî xwestina min ser xebatên pêşiya me dane. Baş e. Hem xebatên pêşiya Federasyonê. Xwişka min donê me anons kir û me komîsyonek hilbijart. Me got kî biraderê nûner Pêşniyarê xwe heye, divê pêşniyarê xwe formule bike, binivîsîne, bide ev komîsyon, ev komîsyon jî pêşkêşî kongrê bike, yê ku qebûl dikin dengê xwe bilind dikin, destê xwe bilind dikin û qebûl dibe. Eger hez bikin, eger hez nekin qebûl nakin. Yanî îradeke hûr heye di kongrê de. Eger pêşniyar te kerem ke bîne em bidin komîsyon bira pêşkêşî kongrê bike katê wextê xwe hat. Pêşniyarê min wisa ye, federasyon rolekî mezin lîst, komela me piçûk dibîne, Navê dîqetê wî piçûk dibîne do heya bi piştî ku komelekî piçûk e em wê nakin derê em ji têkilî dana. Xwişka min, a niha tu munaqeşe dikî. Fermo. Ez munaqeşe dikim eger pêşniyarê ji bo xebatê pêşiya me ji bo federasyonê. Baş e. Do karê komelê me piçûk bibîne li cî de nebîne. Baş e, binivîsîne, binivîsîne min nivîskî pêşkêşî herkê bikin. Bersiva min bidin, çawa piçûk dibînin komelê. Xwişka min, em niha di. Ne di xala munaqeşan de divê em qebûl bikin yanî hurmet bikin ji bo kongrê bi rastî. Hemû pêşniyarekî genel bi navê ew pêşniyar ji bo guherandina destûrê. Sera gelek pêşniyarên me din hene, me nivîsiye jî. Belê kek Firat, pêşniyar ji bo guhartina destûrê, pêşniyar ji bo biryar li ser girtinê ye, lazim e heval binivîsînin û bi nivîskî bidin komîsyonê û em pêşniyarên bi devkî qebûl nakin. Donî ev me anons kir û îro careke din anons dikin. Ji ber ku bi rastî rojekî me maye îro barê me jî giran e, lazim e em kongreya xwe xelas bikin, her heval vê bibîne. Tenê ew pêşniyarê ku ji bo biryarê hatine komîsyonê, tenê ew tiştine bên naqeşekirin ya wekî din jî dîtinên hevalan hinek tişt hene ne hewce li ser biryar bên girtin lê li vir dîtin tên pêşkêşkirin. Yanî di kongrê de li ser her tiştî biryar nayê girtin. Ez dixwazim viya xweşik ez dixwazim ev ev noqte ronî. Baş. Kek Fîldan, aniha usûlê kongrê çi ye? Ez bawer im gelek birader baş dizanin, zanî? Û tiştê herî girîng dive civînên wiha ku ji gelek nûneran pêk be, qelebalix e, birêk pêk be. Aniha eger em rê bidin, Her hevalê ku dilê xwe de tiştek heye, ve rawe destê xwe bibin ku bêje ez pêşniyar dikim biryar bidim. Bi baweriyê te ev ê bi ser keve gelo? Nabe, lazim e em yani usûl û qaîde bidin pêşiya xwe di çerçeveke wiha de kar bikin. Ew hevalê pêşniyarê xwe bi nivîsandin dide, em jî pêşkêş dikin, eger nûner qebûl bikin biryar tê girtin, eger qebûl nekin nayê girtin. Niha ez li ew kena naxwazim kem munaqeşe yanî di kongre çawa dimeşe ya çi dibe. Mesela biryara tiştek yanî biryar ez wek nûner dixwazim tiştekî divê li ser babetekî divê derê kongre biryar bigire, pêşniyara xwe bikin, komîsyonek tê hilbijartin, di wê komîsyonê de pêşniyarên wek hev tên cem hev, divê pêşniyarekî tenê kongre li ser biryar bigire. Lê li ser xebatê gelek tişt hene. Nûner gelek caran dixwazin dîtinê ku li ser bêjin ne hewce ye ku li ser kongre biryar bikin. Lê ew tişt dibe ew tiştên ku li vir hatine minaqeşekirin dibe perspektîvek ji bo sala pêşî û tiştê ku ez dizanim di wê babe di wê xalê de divê ew tişt jî bên minaqeşekirin. Eger ku Wanê hatiye fêmkirin, Wanê biryar hatiye girtin li vê derê, di wê demê em dikarin Xala destûr û biryara xwe cî Spas kek Vedat. Me hev fam kir. Ez bawer im tu dibêjî eger heval dîtina wan hebin ser xebatê divê karibin nexweşê bikin ne wiha? Belê. Aha. Yanî tu bi xwe jî dizanî ku donê rapora xebata te pêşkêş kirin û xalek hebû dîtin li ser raporê, rexne, pesindayîn û dîtin. Me ew tiştek gelek care anons kir û her hevalê ku xwest me navê wan nivîsand û xelas. Em nikarin vegerin paş xwe. Ama em du tiştan nakin. Ez vê tiştê nabêjim. Ew ew dîtinên li ser rapora xebatê. Xuleta xelasî ser xewda. Xwe dengê me zepit nabê. Wala eger nextî be baş qise bikim baştir. Aha gelê hevala. Wallahi ev qet em dest bi kek Sinan. Mesela mesela du tişt yek wek heval got tişt divê di kongrê de biryar bê girtin. Hin tiştî herî me pêşniyar kir ji bona komîta nû, me li vê komîta nû bila ev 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 karana bike. Ev ne pêwîst e di kongrê de biryar bê girtin. Ev jî di xala dawî de em dibêjin divê kongra bê hilbijartin ev eve karana bike. Minaqeşe ji bona de ne hewce ye. Ew daxwaz dikim. Spas. Aniha gelê hevala komîsyonê çû rûnişt ji ber ku gelek pêşniyar vê sibehê hatin, hevala wext nebû ku li ser bifikirin û formule bikin. Lê dîsa jî di demeke kurt de li ser pêşniyaran ji bo biryaran hevala rûniştine û pêşniyar kom kirine. Aniha ji vê şûnde jî em noqtek datînin ji bo ku pêşniyar temam bidin, neya qebûl bikin ji ber ku heval dest bi karê xwe dikin. Niha em ji kongre dipirsin. Li gor rojevê destûr noqte yekem bû, pêşniyar noqte duwem bû. Em dikarin ev her du xalan bigerin a niha pêşniyaran berçav bikin, derbas bikin paşê destûrê. Ev hevalên ku vê pêşniyarê qebûl dikin bira destê xwe bilind bikin. Spas. Ew hevalên ku li dijê tune hatiye qebûlkirin. Fermo kek Ehmed. Usûl ev e, pêşniyar yek bi yek te xwendin. Ji nûneran yek heval li dij, yek heval jî li gel pêşniyar vê ku hatiye xwendin dîtinê xwe dibêje, dû re em pêşkêşî dengê we dikin. Û dervayê vê usûlê jî dive ji hevalan em tika dikin, dive em dernekevin. Spas, fermo kek Ehmed. Îca bi dest nivîsandinê xwendina wan jî gelek zehmet e. Em ê gotin. Berê keçikekê 9 salî tişkî nivîsandiye. Wek ew jî pêşniyarî kiriye dixwazim ew jî bixwînim. Ez kongra we bi dil û can pîroz dikim û hêvîdar im ku bikaribin ji bona zarokên Kurdan li Swêdê fêrî ziman, nivîsandin û xwendina kulturî, folklora Kurdî, dîroka xwe bixwînin û fêr bikin. Hêvî 9 salî ji Eskîlstûna. Ji Kongra Federasyona Komelên Kurdistanê ya nihan re pêşniyar. Wek tê zanîn li Swêd nifûsa me gihîştiye 10,000 10,000an û çawa ku her sal bi sedan zarokên Kurd li vir tên dinê. Her wisa salê gelê Kurd jî li Swêd dimrin û heta nuha bes malbata wan çe hevalên kesên mirî û bi kar û barê cenazeyê wan re mijûl dibe. Federasyon heta nuha bi karekî wihayê ranebûye. Pêşniyara me ew e ku ji îro û pê ve di rewşekê wisa da bibe federasyon alîkariya malbata kesê mirî bike. Ev alîkarî dikare him malî û him jî ji aliyê burokratîk ve be. Mumtaz û Zinarê Xamo. Belê, heval pêşniyar xwend. Eger hebe yek birader pesnê ev pêşniyar bide, gotina we fermo. Xwedê pêşniyar bi xwe dixwaze li gel qise bike. Baş e, kek Mumtaz li gel qise dike. Û biraderek li dij qise bike jî em bere tespît bikin. Kes li dij diyar tune ye. Wî çaxê min bêjekê li gel jî pêwîst e. Heval diyar e. Ez dixwazim çida ronayîkê bê babetê bikim ez. Heyran bawin ronê ne pêwîst e. Ji ber ku pêşniyar hate xwendin, eger li dij dîtina te hebe an li gel hebe em dikarin rê bidin. Eger tune be. Li gel hebe. Kek Elî, tu ji destûrî mêvan ji te re qise bike. Keko bi rastî karê me we zehmet be. Na na, ew noqte na. Çima tu nedike çima nêdike xwe? Bi destûrî xwe. Ew li vir destûrî li te re xwe bike. Kek Sinan, a niha yanî li gor destûra federasyonê. Gorî ya gorî destûra federasyonê ji bo karê we rehet bike. Bi baweriya min pêşniyar ne xebara ji bo nake ku bi destûra we. Pêşniyar pêşniyar bi kes dij bi dij ne dij bi derbas bibe ji bo karê we rehet bibe. Wanî tu her pêşniyarekê yek bi dij yek bi ser bike tu tê raxwe. Belê kek Ron. Niha. Bere dijî tune. Ah, spas. Niha kesî li dij hebû, tune bû. Wî çaxê ne pêwîst e xwedî pêşniyar li gel qise bike, em dixin dengdanê. Keka hetiye. Hayret hala wê xelas kiribû. Çi ye? Hevalê komîsyon, ev pêşniyar ji bo biryarê bû? Bo destûr guhartinê. Bo destûr guhartinê bû. Ew ê destûrê hevalê. Na, na, ev pêşniyar te xandiye. Ev pêşniyar. Ji bo biryar girtinê ye? Belê. Baş e. Hevalan hemû gudarî kirin. Ew hevalên ku ev pêşniyarê hate xwendin qebûl dikin, bira destê xwe rabikin. Ev her du pêşniyar yek pêşniyar. Spas. Lê ku li dijin tune hatiye qebûlkirin. Pêşniyar duyemîn. Keko yê keşke 9 salî xelas çep kir ew hate qebûlkirin yani. Ve hemû çep kir ma. Ji bo programa federasyonê ye. Me dikar daxwaz nekin. Hawriyan pêşniyareke ye, yani pêşniyareke bo yarmetiye, dawayê yarmetiye û tama dixin. Bo Kongreyê Nohemê Federasyonî Komela Kurdîyekan li Swêd, pêşekî silavekî germî azadîxwazane. Komeley Kultûrî Kurd li Orêbro li gel biraderekî dilsozî hunermend û çend endamekî komelekeman kasetêkî zor rêkûpêkî çîrokî Kurdîyan bo mindalan be şêwey tîyatroyî radyoyî be zaravî Kirmancî xwarû serû tomar kiriwe. تۆمارکردنەکەشی ئەرکێکی زۆری ئابووری خستۆتە سەر شانی کۆمەڵەکەمان. چیرۆکەکان بۆ پاراستن و ڕاگرتنی هەستی کۆمەڵایەتی و کولتووری کوردییە بۆ سوودی منداڵانی کورد سازکراوە. چیرۆکەکان لە هەموو بەشەکانی کوردستانەوە هەڵقوڵاوە. ئێمە کۆمەڵەی کولتووری کورد لە ئۆرێبرۆ هەوڵی خۆمان داوە، ئێستاش وەکوو کۆمەڵەیەکی ئەندام داوا لە کۆنگرەی نۆهەم نۆهەمی ئەمساڵ 1989 ئەکەین کە بۆ بڵاوکردنەوەی ئەم کاسێتە لە ناو منداڵانی کورددا لە ڕێگای سیڤ و کۆمەڵە کوردییەکان و قوتابخانەکانەوە هاوکاری ئابووریمان بکات تاوەکو بە دەستی هەموو منداڵانی کورد بگات چ لە سوید یان لە دەرەوەی سوید. هیوادارین سەرۆکایەتی نوێی فدراسیۆنی کورد لەم پێشنیارە پیرۆزەمان بە گەرمی پێشوازی بکات. ئێمە بۆ نموونە کۆپییەکی کاسێتەکەمان بە نوێنەرانماندا ڕەوانە کردووە بۆ کۆنگرە. هیوامان سەرکەوتنتانە کۆمەڵەی کولتووری کورد لە ئۆرێبرۆ. سپاس کاک ناسر. کاک خەلیل بە کورمانجی شرۆڤە بکە ئەگەر برادەر تێگەیشتبن. مەبەستا ڤێ پێشنیارێ ئەڤە کو هندەک هەڤالên komela Örebro kasêteka çêrokên zaroka ya çêkirî bi kirmanciya xarê û kirmanciya serî. Ev çêroka divên di nav zarokên Kurda da li Swîdê û çi li Ewropa bêne belavkirin. Evê eva hevala divê Serokatiya Federasyona Nû ya sala 89ê harîkariya madî û menewî ya va biradera biket ber ku bişên va çêroka belav ken û bikarin dewrekê baş di nav Kurdên Ewropa de bibînin. Spas. Kes birader heye li dij bi pêşniyarê qise bike? Tune. Li gel jî ne pêwîst e. Ew hevalên ku qebûl dikin bi pêşniyarê bira destê xwe bilind bikin. Spas. Ew hevalên ku li dij in tune ye. Hatiye qebûlkirin. Fermo hevalên komîsyonê. Ez ê.